Li herêma Şehbayê ya koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefî yên Helebê ku di bin destê PYD'ê de ne proseya revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve berdewam e. Ew yek jî bi mebesta tevlîkirina wan zarokan ji bo leşkeriya neçarî. Li gor agahî û dengûbasên ji wê herêmê derdikevin ku binpêkirin di dermafê zarokan de têne encamdan û zarokên ku temenê wan jêr temenê rakirina çekan bi zorê tevlî leşkeriya neçarî dikin. Di vê derbarê de Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di nehê Hezîranê de di raporteke xwe de ragihand ku di çarçoveya hefteyekê de sê zarok ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine revandin. Navên wan zarokan jî ev in. Sabah Hiso keça Beşîr ku bi navê Zozan tê naskirin, ji gundê Kefirsefrê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye, di 29 ê pêncan sala 2020an hatiye revandin û temenê wê 17 salî ye û ji wê demê ve ji bo navendeke leşkerî li taxa Şêxmeqsûd a Helebê hatiye birin. Duyem zarok bi navê Semîr Ebdurrehman Zinkî ji gundê Memila yê navçeya Raco ya Efrînê ye, temenê wî jî 15 salî ye û ji 25 ê heyva pêncan ji heman salê wata 2020an nîzîkê Mizgefta Îstîqame li taxa Eşrefiyê ya Helebê hate revandin û ji bo heman navenda leşkerî ya li taxa Şêx Meqsûd hate birin. Sêyem zarok bi navê Cîhan Silêman Şêx Mihemed ji dayikbûyê 28an sala 2004an e, wate kêmtirî ji 16 salî ye, ji gundê Kefersefrê yê navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye. Di 29 ê pêncan sala 2020an li taxa Eşrefiyê hate revandin û ji bo heman navenda leşkerî ya li taxa Şêx Meqsûd hate birin. Di hûrguliyên dubare revandina Cîhan Şêx Mihemed Rêxistina Mafê Mirovan tekez kir ku ji ber daxwaza malbatê ji vegerandina wê re, di gulistaneke heman taxê li Helebê du çekdarên YPG'ê ku bi zimanê Tirkî baş diaxivîn Cîhan careke din anîn wê derê. Lê piştî deh xulekan ji danûstandina navbera wan û malbatê de careke din li pêş çavê dayika wê ew keçik hate revandin. Tevî îmzekirina fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê ji qedexekirina biçekkirina zarokan lê hîn jî ew binpêkirin ji aliyê PYD'ê ve berdewam e û bangên malbatan wan ew e ku zarokên wan careke din ji wan re werin vegerandin.